عفوا. Gava seher rabe ji xew bişka li ser dêman veke. Gava seher rabe ji xew bişka li ser dêma veke. Neynik li ser masa sedef zülf û girê benda şeke. Neynik li ser masa sedef zülf û girê benda şeke. Manto bi ser bejnê de berde kemberê li wê noqê girêd. Manto bi ser bejnê de berd kemberê li wê noqê girêd. Bernî te ye çîçek diber xweş ra serê zilfa xwe ke. Bernî te ye çîçek diber xweş ra serê zilfa xwe ke. Bernî te ye çîçek diber xweş ra serê zilfa xwe ke. Çanta bi destê te yî spî zêrbazinan ceng û şerên. Çanta bi destê te yî spî zêrbazinan ceng û şerên. Dakev ji nêvê birca belekê nazdariya dîsa meke. Dakev ji nêvê birca belek nazdariya dîsa meke. Zenda li zendê min bipêçî seyra li nêv baxa bikin. Zenda li zendê min bipêçî seyra li nêv baxa bikin. Şansê min e serwa ciwan şêrîn ken û meşhûr dike. Ya Reb şikir serwa ciwan şêrîn ken û meşhûr dike. Vîna te ez pir dîn kirî me her dem ceger xwîn a hûnal. Vîna te pir ez dîn kirî me her dem ceger xwîn a hûnal. Dil tê te govend û sema bê ûd û nay û derbeke. Dil tê te govend û sema bê ûd û nay û derbeke. Bê ûd û nay û derbeke. Bê ûd û nay û derbeke. Afwan, lê birin ji we dixwazim. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we bim. Ez benî ev helbesta pîroz ev a Seydayê Cegerxwîn e di dîwana wî a di dua de yî Sewra Azadî û di beşê evînê de yî navê wî na Weqtê Seher. Bes rehmetiyê Seîd Wilo dest pê kirî gava seher bes ji binî vê ne muşkil e qatê bêtir ê dengbêj jêr tilqaiyetik yanî xweşbûnik bêtir hebe yanî muşkilek tune ye gava seher gava seher wextê seher. Ê heta ez dixwazim bêjim jî eva ser bîranîna rehmetî Seîd Yûsif ha yanî erê gotin ê Seydayê Cegerxwîn in Bes avaya awazê wî ya wî bi kar anî û ser enternet mero dibînin. Bes feqet ser enternet heseb ka hûn çi dibînin. Ji ber ku kasêt nane kasêtê din e wek uslûbê ku min ha ji wergotî bi vî rengî strayê. Bes di ê ew ê de kasêta ser enternet a cara dawî bilê nerî îqaê xurttir a xurttir e û nasekinîne. Yanî bend awaz bend awaz yanî gotin awaz gotin awaz gotin awaz bi vî rengî heta dawî. Û bi rastî jî ev tiştin hin milê neriya min dîwana el Seyda Cegerxwîn nerî li vir dibêje meselen cîkî dibêje şan ew dibêje Ceger Seyda Cegerxwîn dibêje şansê min e ser wa ciwan şêrîn ken û meş ordeke. Ê bes rehmetiyê Seîd ew dibêje ya Reb şikir selwa ciwan. Selwa ciwan serwa serwa ya. Serwa serwa yani serwa yani bi erebî serwa tha yani bes bi kurdî tu yani bêjin serwa. Sînem istimal dikin. Îca bi seyde kima çawa dibêjin. Rehmetî Seîd dibê ya Reb şikir selwa ciwan bes ez lûmalê nakim nerexine we ez karim bêjim ev ebqiriyetekî ji qîber Rehmetî Seîd Yûsifî yanî evaya ji ew revandiye. Ji a ji a seydayê a a seydayê nemir Melayê Cizîrî rehmetî ji wê girtî ya Reb şikir selwa ciwan ew îca xisî vir de ew yanî bêtir belaxet dikeve xweş gelek xweş e. Yê ji ber wilo min dev yewtî şansê min e selwa ciwan çawa seydayê Cegerxwîndîn gotiyê a dijî manê ez bi rastî ebqeriyeta Seîd Peşwa kim ya Reb şikir selwa ciwan. Şêrîn ken û meş orda ke. Min ser we gelek dirêj kir. Qusûrê min efû bibirim vî rengê ji min qebûl bikim. Kerema xwe re. Hêvîdar im yani. Û wexzê dawî bi kurtî hima bi kurtî. Bi kurtî çawa bêjim yani Pêxember aleyhi salatu vesselam hecet weda yani em nakevin gişî dûr dirêj. Bes ev ser vî tişt îlhah kir. Tim û daîm, tim û daîm tem yanî got es-selat, es-selat, es-selat yanî nimêj, nimêja xwe gerek hûn bikin. Ez ji gişî muhimtir ew e nimêja xwe. Nimêjê bikin îja heta ez ana ku ew ê dixwim car û cara wextê ku valabûm mirha be tefsîra Quranê a El-Hafiz ibn Kesîr yanî ew jê muwesehtir bêtir tune ya û ne bi erebî dixwin bes fransî bes hinî kare Ji mir bin loma ji bikin weyî bes misteşriqîn ser kêfa xwe nana însan xwedî bîr û bawerî ne û zimanê erebî heta wan dixwaze zanin tercemê fransî dikin yanî ji bo ku wextê tiştên bibê xwezan ez jî karim fransî îfada xwe bidim bê mişkile. Eyn di wê di berî çend rojanî min xwend min dî yek pêxember gotî bi fransî nîsandina gotibû mêja xwe bikin yanî adî bikin çawa yanî min win hîm kirine yanî. Hûn ê şipiya bikin yanî li pê li pê. Hûn ê li pê bikin bes eger hûn nikaribin hûn karibin rûniştî bikin. Got hûn nikaribin rûniştî bikin perdeyê ser tiniştikê hûn karin bikin. Çawa em ser vî vê hedîsa pîroz a pêxember de biqerin bibîn bi xêr û xweşiya di emanetî Xwedê heta carekî din bi xatirê we silav û rêz.